Hevalên hêja, jinên berxwedêr, roj baş. Îro em li vir sekinin ji bo em dengê xwe bilind bikin, ji bo piştgiriya hêzên Yekîniyên Parastina Jin, YPJ. YPJ ne tenê hêzeke leşkerî ye. YPJ şoreşa fikr û wijdan û azadiyê ye. Îro bi hevdû re em YPJ'ê silav dikin. YPJ îro weke hêzeke jin îro xwe îspat kir ku ev hêz tu carî qebûl nake ku jin dûrî muadelatê şer û aşîtiyê bibin. Îro îspat kir ku jin divê dilê ve muadelate de bî. YPJ wexta ku şerê terorê û tarîtiyê kir û çeperê şer da her û her hevalên yekemîn bûn ku parastina civata xwe, parastina jina dikir, ne tenê ji boy mirovahiyê dikir, ne tenê ji boy parastina gel û bajara û gunda dikir ji boy tevlîbûna beşdarbûna jinê ku ew dîroka xwe bi destê xwe binivîsênin. Îro YPJ wetaya parastinê ji nû re pênase dike. Ne tenê ji boy axê lê îro YPJ ispat dike careke dî ku jin divê ew civata xwe ya azad û demokratîk ava bike. Îro piştgiriya me ji bo YPJ, piştgiriya me ji boy projeke demokratîk e. Îro piştgiriya me ji bo YPJ ji boy baweriya me Tê go civat rizgar dibe kengî go jin rizgar dibe destpêkê de. Îro piştgiriya me ji YPJ'ê re ser esasê fikra go ewlehiya rastîn ew e, ewlehî ne tenê bi hêzê tê, ewlehiya rastîn bi edaletê û bi tevlîbûna jin di hemû qadên tekoşînê de, qadê parastinê de ku xwedî biryar bin û mesîrê xwe bi destê xwe binivîsênin. Hevalê hêja, weke hûn dizanin di va her du mehê dawî de gelek êrîşên hovane ser gelê me yê Kurd hatine meşandin. Ew îroj armanca wan jî ya sereke ku miletê Kurd Bê îrade bikin, îrada wa bişkênin, wa tune bikin û di eynî demê de ew êrîş ser jina Kurd ya qehreman bû. We bi xwe dîtin dîmenê go derketin, dinyayê hemûkî belav bûn, bê çawa nêzîkatiyên va çeteya jina Kurd re çawa bû, kuştina wê bi çi rengî, temsîlkirina cenazeta wê bi çi rengî heta ku keziyê jina Kurd diqusandin. Lê belê îro dinyayê hemûkî derket ku wana kezîkek birî lê bi milyonê keziyan dewsa wê keziyê te hatine hûnandin.